Vê sibê dîsa ji nişka ve çûyî û te ez hîştim bi tenê. Carek din xemê hundirê min zevt kir. Di pey te re dîsa ketim nava tenêtiyê. Ez bûm wek cemed li hember eşqa te, teslîm bûm bê têkoşîn û bê berxwedan. Hemî hisên min vala bûn. Ez bûm wek dareka hişk an jî wek agirekî bêdûman şewitîm, şewitîm di hundirê xwe de. Bûm wek ariya agirek demirî. Min xwest ez serê xwe hildim û biçim bi tevî van sirrên xwe yên veşartî ku wek agir hundirê min diperitînin. Xwezî biba ma bilbilekî. Min li ku gulekî bidîta li ser daniya. Pê de bixwenda bigota êşa birîna veşartî eşkere kira. Da ku bi ruh û bê ruh hemî bi derdê te bihesiyana. Bizaribana ku ez çiqas derdê evîna te dikişînim. Belku hinekan desmalek bidana min, pê rondikên çavê xwe paqij bikim. Ji ber kelegiriyê hîskîn bi min ket, gotinên min man di qirika min de bûn wek gilok, di şûna avek zelal de bêhisran hat şûştin rûyê min. Wek keştîkê xerabûyî li ber derya mam bi deh salan, bi sed salan, bi hezar salan li benda te bûm. Ne tu hatî û ne jî wek din. Min qotên darên rizî hemêz dikir belku namek ji te tê de hebe. Êdî ba jî nayê ku bîna te bistînim. An jî difnê min xitimî bîhnê nagirim. Pêlên avê jî sekinîn. Min li wan dinihêrî, dijmar û pê sebra xwe dan. Zanî gula min ez im û yek wênek te di dest min de, carinan dev li ken, carinan kelogirî, dibêm ev bû evîna min ku bi hezar salan li benda wê bûm. Destek dabû min, Sozek dabû min, sozek wê hebû, kanê li ku ye? Kanê gula min, kanê soza wê? Dema min dengê te seh dikir, an jî li nava çavên belek dinihêrî, dîlanekî dest pê dikir li erdê, li esmana stêrka dans dikirin. Ba dihat, berf diheliya, av radibû, dara belgên xwe vedikir, jiyanekî nû dihat cîhanê. Daristan rengo rengo dixemilî, çivîkan dixwendin, dar diketin silavê dema ku tu dihatî derbas dibûyî. Ka çi bêjim piştî ku tu min nabînî? Ne min, ne jî rondikên çavên min, ne jî şewata dilê min. Bûme wek qûmekî sor li çolên Erebistanê an jî wek erdê qelişî li ber germê li deşta Heranê. Bi qasî ku wî erdî bêriya baranê dikir, ez jî ewqas hewcedarê te me gula min. Ez wek laşekî di nava karwanê ji bîrbûyan de mame, êşa xwe, kula xwe ez tenê hîs dikim. Ji kê re bêjim? Feryad bikim, fîzar bikim wê bizanibin gelo? Piştî ku te ji min fêm nekir. Piştî ku te ji min fêm nekir, wê kî derd û xemê dilê min ê evîna te bizanibe, hîs bike, şirove bike. Tu zanî agirê hundirê min cemeda qutbê bakur dihelîne. Kulîlkê berfê, hebikên zîpikê ji ber bîhna min dihelin, dibin dilopên baranê tên xwarê. Dema ku ez bêriya te dikim, dema ku êşa evîna te dubare dibe, aha halê min 24 saeta viyaye gula min. Roj ji min dixeyidî, dema min ji te re digot roja min. Heyvê xwe vedişart, dema min ji te re digot çardehşeviya min. Stêrkên li asmana teko teko vedimirîn, dema ez li esmana li te digeriyam. Piştî ku tu çûyî ava, dîsa dinya min tarî bû. Dîsa mam di tarîtiyê de, her der bû şeva reş, şevên dîsarê. Zanî gula min, êdî ewr jî ziha bû nabarin, ji ber hêsirên min têr dikin. Dilê min peritiye, lê zimanê min sekiniye. Wisan bêçare me, wisan bêçare me. Ew qas jî belaw bûme. Hisê min, mêjiyê min, hişê min belaw bûye. Pir gotinên kevn hene li ser zimanê min ku wan deman min ji te re negotibû, min nikaribû bigota, lê niha dixwazim bêjim, ji te re bêjim, lê wê çi çare be? Belê nabêjim ji ber tu ji min bawer nakî, ji ber tu ji min fêm nakî. Xwezî bibama baran min jiyan bida cîhanê, bikişiyama bibama leyî, biketma ser hev bibûma çem, bibama derya, bikeliyama li ber rojê, bibama duxan, bibama hilm, derketima asmana. Belkî nêzîktirê te dibûm, belkî zêdetir girêdayê bi te ve dimam. Bira ez bibama tune ji boy xatirê te, ji xwe ez tune me, tu heyî. Ma çi ferqa me heye? An tu an ez, yek ji me herduk, herduk ji me yek nebûn. Te îca zanî çima ewqas bi hêrs im? Te îca zanî çima ewqas xeyîdî me ji dinyayê? Lê tu dizanî ez çiqas evîndarê te me. Lê ez jî dizanim tu wextî Tu ji min fêm nakî û te ji min fêm nekir. Te ji min fêm nekir.